شەبقەچی سکرتێری گشتی سەندیکای پارێزەرانی وان قسە دەکەم کە بەنیازن سکاڵا دژی مانسوور یەواش تۆمار بکەن. ئەو کاتتان باش کاک عەلی. سڵاوتان لێ بێت. بەنیاز بوون کەوا سکاڵای یاسایی لەسەر مانسوور یەواش سەرۆکی شارەوانی ئەنقەرە تۆمار بکەن گەیشتە کوێ؟ سڵاو ڕێز بەشان خۆش نەها دەبیان پێشێدا بویەری ئەس هەنێکی چارچۆڤێ ببێژم وە گوت جی خۆ شارەداری ئەنقەرێ مانسوور یەواش دەما ku behsa berxwedana Stenbolê ku li dijî qayûm dijî girtina şeradarî Stenbolê kirî daxuyaniyek da û bi rastî jî bi ser du mijara me giliyê xwe kir ez ê behsa giliyê jî bikim got ala Kurda wekî kincekî behs kir ku Tirkî dibêjin paçavra û weke din jî behsa berawerdbûna Rojava Tirkiye û Kurdistana Bakur kir kal wê derê çima Newroz neqedexeye û li vê derê berxwedan ew qas berxwedana li hemberî serata Tirkiye çima ew qas dijwar e. Kak Elî êsta êwe skalaketan tomar kirduwa yan beniyazin key tomarî bikin? Belê Mamoste ez kevanekî vekim eger ku hûn kurmancî baxivin wî çêtir kerem ke ez ê kurmancî baxivim piştî pirsa xwe yan jî gotina xwe dikarin dubare bikin ji kerema xwe. Belê kelem ke ez dixwazim bêjim hûn ji mehkemê dewa tomar kir an na? Belê mamoste niha me li ser du mijara me ev giliye kiriye yek divê ku em bibêjin Kurdistanê da ku rêz ji bo alê têgirtin ew alame sembola yekîtiye û sembola berxwedaniye û nasnameya gelê Kurd e divê rêz lê bêgirtin. Ew gotina Mansûr Yavaş bi awayekî jî binpêkirina qanûnî ye. Çima ji ber ku ji xwe ev yek li qanûna Tirkiye da jî tavan e. Heta niha sedan cara hevdîtin navbera desthilata Tirka da û Kurdistana Başûr hatiye dîtin peyman hatine destnîşan kirin û niha jî wekî kincekî bilêv dikin. Ev tişte binpêkirina qanûna Tirkaya jî bi aliyekê din jî ji bo ku berawerd dike dibêje xortên Stenbolê berxwe didin û Newrozê Şirnexê çêdibe vê avayiye bi rehetî çêdibe wê berawerdê jî goreyê qanûna Tirka ya sezayê 122 da jî ev jî tawaneke nefretê derdxîne holê û nijadperestî derdxîne holê. Ev jî dîsa binpêkirina qanûnê. Ji vê yekê me jî wekî baroya wanê me bivyar stand û me giliyê xwe kir niha li ser dozgeriya Stenbolê ew giliyê me disekine û em ê baldarî vê pêvajoyê bişopîne. Baş. Kak Elî min dixwast pirsek dî ji we bikim. Yani helkirdinê alaya Herêmê Kurdistanê ji Tirkiye bi aliyekî qanûnî qedexeye an ne qedexeye li aliyê qanûnî? Kekê Mihemed ev tişte bi rastî gelek cara tê mejiyê mirov ne ku tenê Bakur her parçeyê Kurdistanê tê mejî bi rastî qanûnî ye. Min got vê gavê min şîrovekin min got sedan cara Başûr û desthilata Tirka hevdû dîtine peyman destnîşakirine ev ji xwe qanûna hiqûqa navneteweyê de naskirinek e. Ji vê yekê tiştekî der qanûnî ne qanûnî ye helbet lê hinekî siyasetmedar duriyê dikin yani durûtiyê dikin. Bi aliyekê hevdîtina dikin bi aliyekê din jî ji bo ku heqaretek çê dibe ji bo ala Kurda xwe ker dikin yanî xwe bêdeng dikin bêdeng dimînin. Ev yek tiştekî zelal e. Dengim tê? Belê kerem ke Kak Elî. Belê. Weke din divê herkes bizane ji xwe heta niha li Tirkiyeyê da yani Bakurê Kurd li hemberî
قایومان دانه قایوم شاره دارنه برخدان استانبول جنل هم بریونه و داخیانه خوش بویه کیش گود و کی دم پارتی جی داخیانه خو کر بارا جی وی کی داخیانه خو بدن و دکنجش خو امنل هم بری وی برخدانینه لی جداتی یعنی عالیه کیش بو نوروزا کردا روزه کی پیروزش بو کردا عالیه کی وی درکیش بو کردا دکن ام هم بری وینه اف گوری قانون ترکا بن پیکرنا قانونیه من جی در حقیقی دا من گلی سردوزگریا گشتی استانبولی کر بله زور سپاس جبو برز پارێزەر علی شەبقەچی سکرتێری گشتی سندیکای پارێزەرانی وان کە بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ لەگەڵمان بوون.